Dem baş xwendekarên hêja, ji xwe dîsa em berdewam in. Îro em ê li ser wêjevanekê nû biaxivin. Ji xwe di waneya me borî de em li ser Xatû Meyzert axivîn. Em ê vê carê li ser Yay Hebîbeya Şarezûrî biaxivin. Ji xwe ev wêjevanên me nî jin di wê serdemê de rolek baş lîstine di wêjeya kurdî de. Em îro li ser Yay Hebîbe biaxivin. Li gorî hinan ev helbestvan di sedsala çardan de ji dayik bûye, ji xwe li herêma Şahrezûrê an jî Şarezûrê ji dayik bûye. Hebîbe ji xwe keça Sedredînê Şarezûrî ye û li gorî em bêjin hin lêkolîneran an jî bîrnivîsên Qerendî, Qerendî ev helbestvan di sala 1182 de li gundê Yawa ji dayik bûye. Li gor nerîna Qerendî, di destpêkê de Hebîbeya li cem bavê xwe xwendiye û piştre jî çûye dibistanê û bi xwendina rêzimana erebî ji xwe dire dibistan, di wê di wa dibistana de ji xwe xwendina erebî ye, ber ku ola îslamê wek wê dibêje bandorek yekser kiribû û bi rêzimana erebî û wêjeya erebî jî û farisî jî mijûl dibe. Piştî wê ji xwe ew û birayê xwe bi hevdu re dirin Helwanê. Ji xwe li wir du salan feqetiyê, feqetiya îslamê jî dikin, yanî fiqih dixwînin û em bêjin piştî wêna lîkolînan li ser Quranê dikin û Quranê şîrove dikin û dixwînin. Dema ku ew vedigere malê ji xwe dibîne ku bavê êna jiyana xwe ji desta daye, ji ber vê jî gelek êş û azar pêr çêdibe. Yanî bavê êna wek ku dibêje yê ku mamosteyê bû perwerde didaye û mezin dikir jiyana xwe ji desta daye. Li vir em bêjin diçe ser hezkirina balayê dir ser hezkirina xwe da û ew ber bi evînekê ve dikişîne, wê ber bi evînekê dikişîne. Ji ber vê yekê jî sedema mirina bavê na berê dikeve mijarên xwedanasiyê û baweriyê de. Ew birayê xwe riya Şêxanê digirin, ji xwe Şêxanê em bêjin li herêmek li Başûrê Kurdistanê ye û diri Şêxanê û li wir dibe kevokek baş baskşikestî Ya Sansehaq û rêz û rêçikê baweriya yarîsanan pêk tîne yanî xwe fêrî wê dike. Temenê xwe yê mayî jî bi dayîna waneyan û rênîşana rênîşandayînê jî a gel, perwerdeya gel jî derbas kiribû. Hevjîn nebûye yanî li gorî lîkolînan ev wêjevana hanê hevjîn nebûye ji ber wê jî di sala 1348 an de bi temenekî 66 salî jiyana xwe ji dest dide û li goristana Şêxanê hatiye veşartin. Ji xwe Hebîbe gelek berhem jî li pişt xwe hiştine, pey xwe hiştine, helbestên şêrîn, helbestên xweş, Helbestên ku bala mirovan dikişîne, tevahî berhemên wê jî di pirtûka Serencamê de hatine bi cîh kirin. Ka em li helbestek wê jî binerin, tevî ku helbesta wê na em bêjin li ser mijara xwedanasiyê jî ji xwe bi zaravayê soranî jî hatiye nivîsandin. Em bi hev re vê helbestê temaşe bikin. Dibêje, Ezîz binyama, ezîz binyama, ezîz şerteman çenî binyama. Dibêje, Hey peyrew şertî cî girdin cama, şekey baş baş şilxaman binyam wama. Dibêje bi derya westan, bi derya westan, westan bargey binyaman, bi derya westen dibêje yort gilîme kolece keştî resten ha binyamîna ce koy xem mesten. Armamî, Ara, Mîman, Niya, Aramîman, Niya, Ezîz, Bê, Binyam, Aramîna, Niyam, Divê pey Adî, Şadî, Buhiştî, Biya, Taze û Naxoniman, Mekeve Çiya, Hacê Keştî da, Hace Keştî da, dibêje Yurt Remzbarî, Hace Keştî da, Serafa Çenî, Xelk û Reştî da, Elemdar, Elemdar û Çerx Cew Zeştî da. Ji xwe bi zaravayê bêjin ev helbest zaravayê soranî ka em li şîrovayê binerin. Gelo şîrovayna çi dibêje? Dibêje ey rêberê min, ey rêberê min î xweşewîst, her di roja berê de me Binyamîn, me bi Binyamîn re peyman girê daye, ew di her awayî de pir rêz û rêçikên me yên em bêjin ê pir rê û rêçikên me ye û em tenê serî dispêrin wî bargeh û Binyamîn li deryaye li deryayê ye û niha qalibê hiriyê û bi tûrik bi tûrikî di nava keştiyê de dijî. Dibê ew li çiyayê nerehetî, ew li çiyayî nerehetî û nexweşiyê serxweş û mest e. Dibê ey rêberê min xweşewîst, bê Binyamîn arama arama me tune ye û ew ji me re şahî û buhişt e. Em nikarin ji wî dûr bimînin, vaye remizber ji remizber jî di keştiyê de ye û di keştiyê de zêr û gewheran diguhêrin, diguhêre, dibê ew Allahgirê vê demê ye. Dibê ew Allahgirê vê demê ye. Yan di vir de çi dixwazî bêje? Ji xwe behsa Binyamîn kiriye. Binyamîn ew jî wek birayê wê ye an jî wek birayê xwe dide diyarkirin. Ji xwe di vir jî de me got Sansehaq jî ew jî rêveberê baweriya Yariya ye. Dema ku vê helbestê dinivîsîne ji xwe qala keştiyê kiriye, çawa ew Binyamîn di keştiyê de maye û çawa Dilê wê bi ser ve ye. Ji xwe mijar wek ku dibêje hemû di mijarê baweriyê ne. Li ser ola, li ser baweriya yariyan an jî yarîsanan diaxive. Gelo ev qeyse xwedanasî tê de berfireh e, çawa mirov dikeve jiyanek dide ku ew jiyan jî hemû derê xwe, hemû tiştê xwe dide xwedayê xwe. Û dixwaze bi wan re têkiliyê bike, xwe ji jiyana mirovan dûr bike, jiyana wek ku dibêje li gorî wan, ku dibêje jiyana mirovan jiyanek xapînok e, jiyanek ne durist e, lê jiyana xwedayî jiyanek bêdawî ye û jiyanek ebedî ye, mirov tê de timî jiyan dike. Ji xwe em Baş îro li ser vê wêjevanê jî axivîn, got bi zaravayê soranî jî helbestê xwe nivîsandine ji herêma Şehrezûrê ka em pirsên nirxandinê jî binerin. Dibêje, Yaya Hebîbe Şehrezûrî li ku derê ji dayik bûye û li ku derê jiyana xwe ji dest daye? Ji xwe me got, me got li herêma Şêxanê ew spartine axê, dema ku bavê jiyana xwe ji dest da dide, ji xwe dire herêma Şêxanê û li wir wek dibêje jiyana xwe ji dest da dide û li wir jî dispêrin axê. Ya ya Hebîbe kîjan wêje bi pêş xistiye û çima? Ji xwe li vir de me gotiye bi zimanê erebî Wêjeya Îslamê dixwîne erebî, bi zimanê erebî Quranê dixwîne û di mijara Quranê de berfireh dibe zanista feqîtiyê dixwîne û hem jî zimanê farisî dixwîne. Ji xwe navê Şaxoşîn di gelek helbest û berheman de derbas bûye. Şaxo Şîn kî ye lîkolîn bike. Pirsa di jî dibêje çîroka serkeftina Şaxo Şîn li dijî roman binivîsîne, çima gelek helbestvanên yarîsanî ew pîroz didîtin rave bike. Ji xwe ev her sî mijarên nîqaşê ne. Heger em binerin di a pirsa sisiya de jî Şaxoşîn divê em baş nas bikin. Şaxoşîn kî ye? Tim di helbestê va wêjevana re derbas dibe. Ji xwe çîroka serkeftina Şaxoşîn li dijî Ferenca an jî li dijî Roma me ew jî di helbesta berî vê de, di wê waneya berî vê de diyar kir. Ku çawa Şaxoşîn rêberê baweriya Yariya ye, her kes xwe lê digire. Çawa dema ku em bêjin Romî an jî Romanî tên li dijî wa şer dike û xebatê dike. Hûn jî dikarin li ser bixebitin. Çima gelek helbestvanê Yarî ew pîroz didîtin. Helbet her baweriyek pêşengek wa heye. Yanî heger em binerin dema ku Pîrşalyar yan Şaxoşîn yan Şêx Adî yan ev kesên wilo bawermend helbet bala mirov dikişînin li ser divê her civakek pêwîst e an jî rêberek rêveberek wa hebe. An jî pêşengek wiha hebe ku karibin li dû wê şopê bimeşin û civaka xwe bi rêxistin bikin. Ji xwe em digihên dawiya vê waneya hanê ku em baş li ser yay axivîn. Heya waneyek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.